سەگڤانی. Tu nîşanê bigire bicî bermede, tivingê tu bigire werîn berxwe de. Tiving çî be carek bi nav û bi deng, ku çavnêre her dem ji bona me ceng. Tu armancê bişkîn meger mûye ew, çi qas hûr û dûr e kô yeksû ye ew. Tu hîn be tivingê, veke çêke xweş, bibe partîzanek ne diz û keleş. Bike dijminê te bitirsî ji te, li her cî û şûnan bipirsî li te. Tu armanc şikîn bî di rojên şera, şerê dijminê xwe bike ey bira. Tivingê tu berde metirse ji deng, metirse ji topa, metirse ji ceng. Tu derzî ji qadê hilîne bi ber, tu bişkîne dijmin bi nîşan di şer. Mehêle tivinga te bigirî qirêj, şerê dijminê Kurd nekiriye ji mêj. Tu paqişke carek bi don û bi paç, bike deng bidî ser çiya û qelaç. Tu bişkîne nîşan serê dijmina, bi tirs û bi sawe wekî bacina. Bihingê ve sînga neyarê welêt, bikin ku welat lê bibî ar û pêt. Tu çavê çepê bigire rastê veke, li kêlê tu tûj û durist meyzeke. Tivinga xwe bigire bi destê çepê, dilê te ber qet nekî teprepê. Bêne kêlekê xweş tu bigire bi cî, bike ku ne rast û ne çep qet neçî. Bide ber devê wê ji bin mûyekî, tu tirsê bi ser de divê rûnekî. Metirse ji dijmin, wekî te mirov, bi nîşan tu derdê gelek oşte oşt. Ne pola ye, ew jî ji hestî û goşt, li devxe mebêje gelek oşte oşt. Eger wingihan hev di erxê bebez, bi singo şerê wî bik yan bi gez. Metirs çi qas ew bilind û stûr, devê nav ziravê sivik tê xeûr.